Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Xwedara, salat û selam ser Resulî wî be. Temaşevanê qedirbilind û xweşk û birayên delal. Ez dizanim gelekî ji me em Sûreya İxlasê dizanin. Qul huvallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sûrekî pir kin e û rahat e jî ezberkirina wî jî rahat e. Em giştî evê dizanin gelo qewe mana wê merex kiriye, mana wê çi ye? Kul huvallahu ehad. Xwedê dibêje ji Muhammed Pêxember aleyhisselam ra û tabi bi vê münasebetê ji me ra yanî. Li ser ya Pêxember ji temamê bawermend re dibêjin. Huvallahu ew xweda ehad yekê tenê ye. Yekê tenê. Di ku da, di hukum da, di îradê da, di xulqandinê da, di afirandina her tişt de kainatê da Xwedê tenê şîrikî wî tune. Wî kainat çêkirî, wî em çêkirine, her tişt destî wî daye. Allahu semed, Xwedê müsteğnî jî ihtiya, yani Xwedê muhtacê kesî nine. Her tişt muhtacî wî ye, li ew muhtacê kesî nine. Xwedayê Teala di tu karûbarê xwe da, di çêkirina erd û esmana da, û wekî dinê de tiştê em dizanin, tiştê dişandina Pêxembera da, di îdarekirina me û dunyayê da, ihtacî bi me tune ye. İhtacî me pê heye. Muhtacê kesî nine Xwedayê Teala. Yeke muhtacê kesî nine, herkes her tişt muhtacî wî ye. Lem yelid ve lem yulad. Ne di welidê ne jî welidî ye. Yani ne di welidî ne jî welidî ye. Yani ne zar û jê çêdibin û ne jî kesî peyda be. Yani dêw bavê wî tune, jina wî tune, ne zewcî zar û jê çê nabin. Çünkü Xwedê qeydê me nine yani. Qeydê me insana, cinna nine ku em bêjin gelo acaba zarê wî jî çêdibin, diya wî jî bavê wî jî heye tune. Xwedê bi xwe heye. Bi xwe heye. Hinek dibêjin ev kainata bi xwe çêbû. Tu dê kainat bi xwe çêbû bi sed milyara stêrk û galaksî hene. Galaksî hene, di her galaksî de bi sed milyara stêrk hene û ev kainata hanê yani çawa bi serê xwe di hundirê wî mîzanekî de hereket dike. Çine ayetekî Xwedê dibêjin ve semâe refe'aha ve veda'al mîzan. Divê Xwedê esman bilind kiriye û tiştê di navbera esmana da ye. Û stêrkana galaksiyana di nava wan da dengekî danîye. Dengekî danîye. Herkes di rêya xwe da diçe. Kes kesî naqelibê tu tiştekî pê çê nabı, zirarekî tiştekî çê nabı. Tu dibê pekî yani eva aqilê stêrka tu neye çawa bê hemdê xwe bi serê xwe çê dibin û bi serê xwe divê qanûn û nîzama wan da wa hereket dikin sin devê te dinêre. Xwedê bi xwe tu yê divê Xwedê bi xwe heye. Yani tu hezar carê bêjî Xwedê kî yekçê kiriye, yekçê kî dawiya dawî tu mecbûr dibînî dibêjî ku yek heye bi xwe heye. Bi xwe heye. Kesî wî çê nekiriye. Bi xwe heye, ne zewcî ye, zarê wî çê nebûne û dêw bavê jî tune wî ji wan peyda nebiye. Ve lem yekun lehu kufuven ehadun. û tu tiştekî jî dengê Xwedayê Teala nîne. Tu tiştekî nikare bibe qeydê wî. Tu tiştekî nikare qeydê wî bibe xweyê quwet. Tu tiştekî qeydê wî nikare bibe xweyê hukum. Tu tiştekî, tu kesekî nikare qeydê wî tişta çêke, kainatê çêke, stêrka çêke, dünyayê çêke, heywana çêke. Yani tu nebatata dinêrî, tu heywana dinêrî. Allah'ım ya Rabbi hinekî heywan hene bi qasî hewa serî derzî biçûkin, bi qasî serî derzî bi milyara heywan çeşit hene. Ew qasa mexluq kê çêkirî? Giş Xwedayê Teala çêkirî. Ji wî zêdetir kes ka tiştek wisa çêke mümkün nine. Wê çaxê bi îmanekî tam gerem erbêj. Ya Rabbi tu heye, yekê tenê ye û tu tiştekî jî hinkûfê te dengê te nine. Tu bê emsalî, bê hevalî tek bi serê xwe ye. Xwedayê Teala îmaneke wisa kamil nesîbê me teva bike. Amin.